Selamu aleykum. Fermodeyek heye ji Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem kesê bêbawer yê mulhid tê parçeyekê jê dike û ji xelkê re dibêje meyzênin Îslam di bin siha şûr û kuştinê de bela bûye. Ew parçe fermode ji çi ye ke Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem tê de difermê We'lemu ennel cennete tehte zîlal siyûf Bizanin ku behişt di bin siha şûr de ye. Kesê ku ne şareza bê ji vê fermodehnê yê ji ya Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yê bawer kir bêje wellahî rast e. Madem hatiye gotin Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem behişt di bin siha şûr de ye mana to rast e Îslam bi hêza şûr bela bûye. Berêzan ev parçe fermodehnê parçeyeke ji fermodeyeke timam ke tê de Resûlullah difermê sallallahu aleyhi ve sellem. La temennu liqa'el adu ve selullah el afiye fe iza leqeytumuhum fasbiru ve alemu ennel cennete tehte zilalis siyuf. Thumma qal, Allahumma munzilil kitab ve mucris sihab ve hazimil ehzab ehzimhum ve ensurna aleyhum. Di vê fermodeyê de Resûlullah difermê sallallahu aleyhi ve sellem hêviya wê nekin ku hûn rûberûa dijmin bibin. Û daxwaziya selametiyê û leşsaxiyê ji Allah Subhanahu wa Teala bikin. Heger hat û hûn pîşiya û rûberûwa dijmin bûn, hingî bizanin ku behişt di bin siha şûr de ye. Mana vê fermodeyê çi ku di Îslamê de tiştek heye dibêje ku di pîşiya kesê bêbawer, kesê kafir bêbawer sekinî di şer de çê nabê tu bazdê çi ku ji kebaira ye tu bazdê tê hingî kevê di bin meşîeta Allah Subhanahu wa Teala de ku te bazde tê kevê di bin meşîetê de yanî eger heye tu bibê xelkê agir. Heger Allah Subhanahu wa Teala li te nibûrê bice barêzen heş xwe va kesê bê bawer hebin evê mulhid. Kesin heger rewişt buare hebe yê tiştê weke wê bêjê yanî nayê qet nake û xelkê şaş nake. Heger rewişt pê re hebe û xwedî rewişt be yê fermodê bi timamî ji we re bêjê. Wê cih heş xwe va kese hebin li ser perwerdeke seqet û narewiştî be hatine perwerdekirin ji ber wilo eva hinê ji exlaqê wa ye û ji edeba wa ye. Heş xwe va kese hebin û bi izna Perwerdgar Subhanehu we Teala qet ser nakevin. Wellahî madem xwediyê xwe û vê rewişt û vê terbiyeta hinê ne qet ser nakevin. Û bi izna Perwerdgar Subhanehu we Teala ev Îslam roj bi roj bihêztir dibe û yê belatir be ji di nava xelkê de. Wesselamu aleykum.